Temaşevanên hêja em derheqê rewşa Sûriyê de dewam bikin. Ha hindek dîmen hatine belavkirin em vî dîmenî temaşe bikin. Ev keseke rojnamevan e bi desthilata Şamê re dixebite. Qaşo di nava hêzên desthilata Şamê de ye li wê derê dibêje ew operasyonê dikin. Li gor ku di vîdeoya xwe dibêje lê li dû wî ala DAIŞ'ê xuya dike. Wekî hûn dibînin êdî xuya dike ku di nava vê desthilatê de hêzên radîkal hene. Hêzên ku komkujî anîne serê gelê Sûriyê û îro roj careke din xwe li wê derê bi rêxistin kirine û îro niha wekî dîmenê we dît êrîşên dijwar li ser perava Sûriyê pêk tînin di bin navê olî de û di bin navê şerê bermahiyên rejîmê de lê ev hêz in yên ku vê gavê operasyonan li wê derê pêk tînin. Ala DAIŞ careke din li Sûriyê vê carê bi serbestî û di bin sîwaneke din de li Sûriyê careke din vedigere piştî ku Bi salan e şerê wê hate kirin ji bo ku ji Sûriyê were qewitandin lê em dibînin rewakirineke din ji bo DAIŞ'ê vê gavê li vê derê derdikeve.